بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bînerê têja silavê Xwedê el hewa bin. Di xeleka borî de ji zincîra astengê di rêka baweriyê me behsê çawaniya serederiya digel şubhe û gomana kiribû. Me gotî hindek qaîde û pêvkêt serekiyê heyn pêtiviya em pal bideyne ser demê me bivêt serederiyê digel şubhe û gomana bikeyn û êkê ji wan qaîde eve bû me gotî divêtin karê me îxlas tê de hebit. Yanî ew kesê ev karê bersinggirtina şubheya red bit, vê dilê xwe safî ket bo Xwedê û armanca wî ew bitin dînê Xwedê bi serê bêxit da ku Xwedê harîkariya wî biketin, eger ne Xwedê dê wî şermizar ketin şilayekî ve û şilayekî dî ve gotinêt wî çi bi mifa û fayde tê dana bitin û dê xeriş bin û tesîrê jî li xelkî naken. Qaîdeyê duê yê ku evrûke me divêtin em behs jê bikeyn eve ye, e bi zanîn û baweriyê goman ed êne paşda birin. Mexseda me bi vê çi ye? E ji wan tiştê zêde fer bo wî kesê bivêtin gumanê û karlêkirina wê ya xerab ji xwe dîr biket, ew e ew zanîneka durist li nik xwe peyda biket û xwe ed dînê Xwedê de yê rast û durist şaraza biket û baweriya xwe bi wê heqiyê mikum biket ya wî qenaet pê hey. Çunkî ji tiştê aşkera ye ku guman pitir ji her cihekî et nav nezan û kêmbawera de dijît û werarê diket. Lew tu dibînî ew kesê dixwazin şubheya e di nav xelkî de belav bikin li kom û civatê nezana digeriyên da gumanê xwe di nav wan de belav kin. Giriftariya gelek ji me evro ew e Em xwe yanî xwe mirovê têgehiştî jî ji me wî dişaraza, em ê dibînîn et neşarazan e et dînê Xwedê de û ew ê zanîna wî bi dînî nebitin yan zanîneka serveserve û kêm bitin, dê nêçîreka xweş û bi sanahî bitin bo her dîn dijminekê hebit. Çunkî wî şiyanê tendê nabin ew bersiva wan gomana bidetin yê ti bêdîn et derheqa dînî de belav dikin. Ji ber vê çendê li ser her kesekê xwe bi rewşenbîr bizanitin ew e ew xwe di dînî de şaraza biket. Ev taybetî di wan mijara de yê di evro şubhe li dûr diêne belavkirin. Da baweriya xwe biparêzit û ew neşêtin vê çendê biketin eger ew li gotin û nivîsînê di zanaya nezivrit. Û li vêrê divêtin em li bîra xwe bînîn ku êkiş rêkê di xirab Yê ti neyarê ti dînî evro bi kar tînin ew e, ew zanaya li ber xelkî reş dikin û gelek direw û bêbextiya bi dîf wan vetinin da xelkî ji wan bidene paş. Û armanca wan jî her ew e tesîra van zanaya li ser xelkî nehêlin yan kêm bikin. Û mixabin hindek cara misilman bi xwe jî ji sadeyî û xişîmiya xwe dibine harîkarê ti neyarê xwe di teşwîhkirina sum'eta zanayê xwe de. E bi hêceta hindê ku filan zanayî xeletiyeka hey yan filan wekî me hizir naket. E divêt me bawerî bi zanayê xwe hebit û em kesîniya wan neşkênîn û delîveyê nedeyne bêdîna ku ew bihayê wan kêm bikin û xelkî ji dewr û berêt wan verevînin. Ev e ji layekî ve. Ji layekê dî ve e divêt zanayê me jî e bi taybetî ew ê di karê xwe kiriye Berevaniya ji dînî dijî şubheyê di bêdîna xwe bîne wê rêzê ya xelkî hîvî pê hey û ew neşên vê çendê biken eger ew bi duristî xwe nekene ji zanaya. Şaşik mirovî nakete zana. Û ku xelk bi navê zanînê mirovî bi bera xwe bêxin, mena wê ew nîne mirov yê hejîye bi bera wan bikevit. Û gelek kes hene bi ser mînbera dikevin. Û bi navê Xwedê û pêxemberî silav lê bine diaxivin û ew e bi kêr wê çendê naên. Boçî? Çunkî bara wan e ji zanîna şer'î geleka kêm e. Navê zanayî barekî giran e. E di dinyayê de berpirsiyeka mezin e û li axiretê şermizariyeka mezintir e eger ew kes yê hejî wî navî nebit. Ya divêtin yan divêtin ev zanayê he xwe bînte mustewayê mirovê zana yan jî bila ew biçit et nav rêza amiya de rînte xwarê eger wî bivêtin beramber Xwedê şermizar nebit. Û ji ber ku zanayê dînî. Ew kes e yê berê xelkî ed mîn te lê, nexasim li demê belavbûna şubheya, divêt ew hind xwe bi zanînê çekdar biket ku bişêtin çeperekî ji çeperê di berevaniyê bigirit. Eger ne, ya baştir bo wî ew e ew xwe nehavête meydana berevaniyê da çi çepera li ser wan neşkênit yêt çoynet çepera da. Gelek kes ji wan yê xwe bi zana nîşa xelkî et den û cubbeyêt wan ji zanînê di vala xwe bi karê bersivdana şubheya vediken. Belê ji ber nezanîn yan kêm zanîna xwe ew pitir dibine amîretê belavkirina şubheya. Ji ber vê çendê divêtin her layek xwe li giringiya zanînê û xweşarazakirinê agehdar biketin. Qaîdeyê siyê ji van qaîdê tenê eve ye, şubhê jî hindek mifayêt xwe hene. Belkî ev gotine li ber gelek kesa ya xerîb bit û ew bêjin çawa belavbûna şubheya et nav xelkî de mifayêt xwe hene û ew mifa çi ne? Li serdemê pêxemberî silav lê bin demê minafiqa bêbextiya mezin Ew dibêjinê Hadîsetul Îfk et nav rêzêt misilmana de belav kirî. Heta mesele gehiştiye wê derecê ku hindek misilmanêt sade jî pê bêne xapandin. Xwedayê mezin behsê vê çendê kir û got, Innellezîne câû bil-îfkî usbetun minkum la tehsebûhu şerren lekum. Yanî hindî ew in yê te bi direwa mezin hatîn û ew et nav hewe de belav kirî û kirêtirîn direw kirî komeka ji hewe eb xwe ne. Hîn hesêb neken ew tiştê wan kirî bo hewe xirab e, belkî ew bo hewe baş e. Rast e belavkirina şubhe û gumana et nav rêzêt Xudan bawer e de çi ew bin yê peywendî bi gaziya heq ve hey Yan ew bin yê peywendî eb şexsê gazîkerê heqiyê ve hey, hindek xerabiyêt xwe hene, ji ber wê ziyan û nexweşiya tê de hey, belê pa ew wekî ji ayeta borî tête wergirtin, ed vala nînin ji hindek başiya jî. Û gelek cara Xwedê başiyêt mezin ji wî tiştî ê didete mirovî, yê mirov eb ser ve hizir diketin ew yê xirab e. Bînerê têja li vêrê em dê bi kurtî îşaretê deyne hindekê ji wan başiya yêt ku di belavkirina şubheyê de heyîn. Ya yekê her nexweşî û tengaviyeka bi ser ummetê de diêt û belavbûna şubhe û gumana yekê ji wan e, ed bite eger mirovêt durî û direwîn perdeyî ji ser xwe raken û rastiya xwe li ber çavêt xelkî bidanin. Û başiya vê çendê ew e xelk dê wan niyasan û êdî bi gotinê wan nayêne xapandin. Lew em bînîn gelek cara belavkirina şubheya hindek mirovêt minafiqit nav me bi xwe de pê aşkera dibin û evê mifayê xwe tê de heye. Ya duê, metela belavbûna şubhe û gumana di nav leşê ummetê de wekî metela belavbûna mîkrobane di nav leşê mirovî de. Rast e hindek cara mîkrop êşê edigehîne leşî. Belê gelek cara ew dibine eger ku hişyarî di nav leşî de peyda bibit û menaet û xweparastina wî dijî mîkroba zêdetir û bihêztir lê bêt. Demê hindek layêt dilpîs gumana di nav xelkî de belav dikin, mirovê dizana û têgehiştî ew ê ti dîr nîne berî hingî et sist bin, hişyar dibin û hemaset bi wan çêdibit û bi germî ew xwe dihavêne meydana berevaniya ji dînî. Her wisa gelek cara ew dibite eger ku teessuba bo heqiyê li nik xelkê amî jî peyda bibit û ew pitir li ser heqiyê micid bibin. Xwedayê mezin demê behsê hîkmeta wê şikestina mezin diket ya li roja Uhudê eb ser leşkerê misilmana de hatî, îşaretê didete van her du xalêt giring evêt me behs jê kirî û dibêjit, Weliyumehhis Allahu ellezîne amenû ve yemheqel kafirîn. Yanî Xwedê ew nexweşî îna serê hewe da ew xwedan bawera vewijêrit û kafira ji nav bibet. Mesela vewijartinê ya aşkera ye. Belê çawa ew bi şikestina misilmana dê kafira ji nav bet? Şikestin demê bi ser umetê de diêtin wekî mîkrobî demê dikevte leşî. Dibite egera hişyariyeka navxweyî. Û êkemîn pisyar ew ji xwe diketin eve ye, erê sebebê vê şikestinê çi ye? Û heta bersiv ya wisa bitin ew pê qani' bibin. Divêtin ew ji navxweya xwe dest pê bikin û lê bigeriyên kanê çi eger tê de hene û karî bo nehêlana kêmasiyê xwe bikin. Û ev e pêgava êkê ye ya ummetet havêtin da cihê xwe yê durist di çeperê berevaniyê de bigirit. Û gava ummetê cihê xwe yê durist di çeperî de girt, hingî ji navbirina kafira dest pê diket. Meqsed, belavbûna şubheya gelek care dibite eger ku mirovê bi spor û şaraza bi ser wan kêmasiya hil bibin û hizirê tê de bikin, yê ti neyar tê re diêne me. Da baweriya me bi heqiyê bihijînin û ew dibite eger ku her layek karî bo nehêlana wan kêmasiya biketin û ev e mifayekê mezin e. Hinde mifayê dîtirê jî di belavbûna şubheya de hene, di xeleka bê de eger Xwedê hez ketin em dê li dûr axivîn. Heta careka dîtgehîneyek bi xatira hewa û Xwedê digel hewa bit.